Belê. Li min bû roj wek bûm hevalê dîlberê Ew eşqin min da wê dil da divê xencerê Li min bû roj wek bûm hevalê dîlberê Ew eşqin min da wê dil da divê xencerê Her wê te şewqê didê weka zilfa li ser kemberê. Ez şerm dikim ji vê demê ku navê me bav re derê. Û çawa nin gelê bira. Sibawa te te xêr be. Li min bû roj wez bûm hev. Birano niha deqakê na. Bir dakika. Çawa çi bû? Em ê strana Dîlberê ji wan re bêjin xweş ev strana. Ev stran beriya 40 salî bû. Emrê min sê salî bû. Yanî mana wê 43 salî me. Li min bû roj wez bûm hevalê dîlberê Ew eşqên min da wê dil da devê xencerê Li min bû roj wez bûm hevalê dîlberê Ew eşqên min da wê dil da devê xencerê. Rûyê te şewqê didê weka zilfa li ser kemberê. Ez şerm dikim ji vê dinê ku navê me ba bira derê. Rûyê te şewqê didê weka zilfa li ser kemberê. Ez şerm dikim ji vê dinê ku navê me ba bira derê. Te eşqê te qelema û rûyê te dilê min dibirê. Eşqa te ji bo min şêrîn e wa saeta li min dinerê. Birhê te eşqê te qelema û rûyê te dilê min dibirê. Eşqa te ji bo min şêrîn e wa saeta li min dinerê. Ez tim dibim li cem te bim wa xatûnam can bi dilê. Dilê te nazî henûna wa nazika ma sor gulê. Ez tim dibim li cem te bim wa xatûnam can bi dilê. Dilê te nazî henûna wa nazika ma sor gulê. Li min bû roj ez bûm hevalê dîlberê. Û eşqên min da wê dil da devê xencerê. Kuro ma gi zoyxa min ra bê ser xwe hemûda min nehêle ez bistirînim heyra. Biborin gelî bira. Ez hengî şêx û mela nivişt û dua û tişt bi min kirina nifir bi min kirina ez nexweş ketime. Mam çawa bikin? Ne'let li wan bê. Em ê çixarê vexwin ya sîdî ma dinyayê xerabê bela xwe ji muzîkê vekin ma ne roja Remezanê ya muzîk û niha ser çavê min gelî birayê min ê li ser youtube çavê we maç kim ya ahelin wesanin heta min youtube a xwe jî binêrin. Rokî ser serê min birakê Rokî Bedrî ser çavê min ya ehlen we sehlen. Û li vê dê jî serçava hatinî ehlen we sehlen. Gelî teyrê li ezmana gerhoç û Kurdistanê keçika min şoreşvana wa bi kaxez bidanê Ziyad Hemo serçava. Ji war dişiyênim silava bo hemû kurê bava ê welat dikin ava û li dijmin rakin fermanê. Li war dişiyênim silava bo hemû keçê bava bo welat dikin ava û li cêşê miho dikin fermanê. Miho jî li me bû bela. Ev çi xezeb bû ji me re hat. Kurda tevrî şêx û mala. Mal xerab û mal mîratî bi ser wan dihat. Her kes wihat xwe ji me re kirin rêber, ji miho re em kirin qeşmer. Em man bê welat û xwelî li ser. Kurdo li me re bê fermanê. Feqîra Kurdistanê. Eyşê we halê we ya şebab. Pêjna bavê George ya şebab bavê George neşiyara. Yek ji we telefon kir bid bavê George bê qehreman bêriya te kiriya. Qehreman bêriya te kiriya û bê were bilezî were li hêviya te me. Sibha we tev de bixêr. Xwedê û Tawisî Melek Melek. Xwişka Şêrîn, birakê Kovan, serçava hatin. Amîn ya Rebbil Alemîn. Amîn ya Rebbil Alemîn. Tu dûrî me bike cilkê nimêjê û misîn. Tu me nekî ebîd û qeşmir. Ji bona zalima û darî. Ah. Hebkê min jî xelas bûne hebik jî jin kem çawa bikin ya şebab. Kî xwazê derbas be serê ve sibê min re min ji xwe re biştaxlin ya şebab ya alem ya nas. Ya nas la takulul xas am biwec'el ras. Ev Xwedê ji xasê xweştir dina. Xas û lehane û qernabît jê xweştir dina. Vêca zalatekê wilo çêkê û tu çend şeqfê goştê berêz, parsoyê berêz tu ji xwe re bibirêjî. Vî heywanê salimî musalimî xweş î feqîr. Hema jê xweştir dina. Û tu şûşe kûskiya çek dêrê li Zeynê ber xwe. Ya min dev ji vexwendê berda ez nema karim vexwim. Bi şerefa min wek ez di qedha vexwim ez serxweş kevim. Ez ne serxweş kevim ez kêfxweş bim. Em çawa bikin? Ebû Corc. Were were ek tu bixwaze reqema yekê binivîse Zinaro. Navê Zinar û Amûdê. Tu zanê gul hev dinayê. Navî Zinara niha Amûdê Amûdî bejnê Zino. Zino! Zîko Ziyad. Wala birakê me ez ê çixarê vexwim. Ez ê çixarê vexwim heta ku bêhna min pê biçikê. Heta ku ez bibirim. Ha. Ya sîdî kengî ez mirim jî. Ber serê we sax bê. Ma endî nêt. Na na serbextê bê nêt li cem te heye. Çima nina? Zino! Wa Zinoyê Amûdê. Heye li cem te. Wekî nine çilo tu li me hesê. Xwedê birako. Ma çênabe kêlîkê ji xwe re rûnim. Xerabo tu ji xerabê gundê me xerabtir î. Tu ji darik spîndarê dirêjtir î. Û tu ji taniya binê beroşê reştir î. Lo xerabo mal xwe yo mal ezabo xerabo rel malê dinyayê nabo xerabo. Xerabo lo xerabo lo xerabo Celal Îdo Sabah Nur Ya çi sabah li xêr a dedeynin bê roja we bi xêr. Zîko Ziyad Birakê min ne deyne Şêx Qehreman û ne tiştik. Şêxê Ereba hene ê eşîra, şêxê misilmana hene, şêxê êzîdiya hene. Ez kujan şêxê ji wan şêxa bira bim. Ê birakoyê goşt meaş ber serê xwe li hêtaxê. Silav û rêz ji vê dê heta bi Stenbolê ji bona te jî hevala şêrîn. Çavê te maçka. Baber ez jî baş im birakê Baber. Navê te çi xweş e yaw. Çima te navê xwe nekiriye Berber? Em bûne sefha. Ya sîdî kê wê sefha min ji min re vegerîne 1000 euro hediye cem jê re. Vegerîne û isbat bike nema bê girtin. Xwedê wekîlê min we bê horiyê min li wê cenetê jî jê re. Kuro heme ti jê re. Celal Îdo o birakê Celal. Celal Îlyas Yanç. Celalê Meftûyî. Keçelê min o ke hêdî kamîrê ji te re bişînim. Xuma Xwedê ku min çêbê dikaribê rajê kamîrê. Raj kamîrê çelik. Celalê min sibaha te bi xêr. Ê birakê min. Çima? Ê bi xwedê nizam ma qey telefon jî ji me aciz bûne. Birakê Zîko Ziyad ez destê diya te maç kim birayê me. Xwedê saxiya te ka Elyasê mala Êzîdiya kanî? Wa şixulî kê, şixulê xerîb a çêkê, şixulê lace a çêkê. Min bihîste ku xeber û cinsiyê ji xelkê rastîne rast a. Birakê Ferec ser çavê min birakê Ferec. Kuro Xwedê mala te ava kiro. Bela xwe veke hema. Nehêl ku ez bêjim. A bê Xwedê em jê xelas bûn. Ma Xwedê bira ku hava ma. Kengî hatî ya ahlen we sehlen ser çavê min. Na Xwedê li ba min wek zêrê zer e gelî bira sûretê min li cem we çilo ne gelî bira. Ay. Kuro kevî Ebû Corcî ji xew rakin vakin Ebû Corc şoxlê min bi Ebû Corc heye vê sibê. Celal bi xatirê te birayê min. Oxir bê. Qereylan Qendîl. İyi günler sayın seyirciler. İyi günler sayın seyirciler. Wey gelek bi xêr û sib. Ser serê min rihê me. Û şehîd namirin. Û şehîd nam. Û her bijî ji wê herd û alê te re. Ez nikarim serê xwe derxim leno ez ez neh ji xew rabûmim. Xem nakê, xem nakê şewq û şemala te halo jî bes a. Wey tu çavê min e her bijî ji we re. Serkeftin. Wey ji te jî re çavê te maç kim birayê min çawanî baş î? Wellahî ez baş im ewlo bi dîtina we hesibe hesibe wilo bi dîtina we. Wey tu sax bî Rebbî. Te qehwe vexwariya, te çayê vexwariya yan tu bi rojî? Xwedê min çavê xwe min şebeş û penêr xwar şixulê kurmanckî. Ma tu ne bi rojî birayê min? Kî rojî bigire Xwedê ji te razî ye. Ji carna jê ji carna jê tu eqlê xwe te firotiye. Min got belkî lo pirs pirsek bû birayê min. Azad ya zon ser çavên birakê me. Te got nişwan ser çava. Ê bêje birayê. Newlo vê Piştî Muhammed daket got ez bûmim nebiyê dawî ji Xwedê re, ez bûmim resûl. Giş bû siyaset û bû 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 dizî û bû nîfaq. Mala Xwedê li vê dinyayê jî xera kir. Boro ji xwe Muhammed ji xwe Muhammed dinya xera kir. Ji xwe Muhammed dinya wilo kir. Ji xwe Muh gi Muhammed gi ana hûn giş ji dev Muhammed biqerin wê dinya giş bi bi xêr be. Hevalo. Xwedê bira Muhammed derxist bira. Kurd kafir in. Kurd kafir in. Û Muhammed Mihemed zane ha zane ke em Êzîdî nin we me dikuje. Mihemed zane. Ez ê bikujim heval qehreman. Muhammed zane ke em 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 Êzîdî bûn em bi zorê kirin misilman ba ejdadê me. Belê. Hevalê ezîz. Rast. Dema ê bi rojî bigire Xwedê jêr nehêle û şehîd jêr nehêle. Baş e ebo çima rojiya çima çima rojiya çima sê roja şehîdê xwe re nagirin. Ah qurbana wî ci eywa her bijî ji te re erê na ê min sê sê tiştê min henin dibê bi hersî navê Xwedê ne wilo dibêjin carna jê. Erê. Bi hersî navê Xwedê Xwedê û şehîd û qendîl ev hersî navê Xwedê ne. Ya Rabbî, ya Rabbî. Tiştekî din tiştekî din tune heval qehreman. Em Tiştekî din tune vêca birayê me birayê Qereylan em nabê şehîd jî em bê can gorî. Can gorî wek te got. Can gorî. Birayê me ê me. Ji her yek her yek wê bê wele di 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 ti li mêj neke tu rojî negire kuro hûn li mêj nakin hûn rojî digire kuro her bijî ji we her û alê tenê xweşikî ki şerq el ewsat xistine bin çengê xwe de kuro her bijî ji wa re ki dinya 21 dewlet 21 dewlet îtîraf pê kiriye. Ez qurbana van alama ez qurbana van alama birayê me. Ez qurbana wî bim ê ki hat yepeke û yepeçe çêkir şehîd namirin ez qurbana axa wî bim. Her Şehîd bijî. Xebat Şehîd Xebat got yepeke û yepeç wê çê bibe. Hevalo. Belê. Gava gava heval heval navî çi yê anaka piçikî şele lê ketiyê ê serê kaniyê. Cemşîd. Do do vîdya wî dît. Cemşîd. Cemşîd ez qurbana wî herdû zimanî yî bim. Gava got got divê her kes zanibe em nema kole nin û kes nema kare li Kurda siwarê. Em li vir in kes nema kare li Kurda xebera wî hevalo. Xebera wî ye. Dewlet dewlet bûyî dewlet hevalo hevdû nexapînin. Qurbana we bi şehîd derkevin. Bi şehîdê xwe xwedî derkevin. Xwedî derkevin. Bê şehîd namirin. Li serokê xwe Abdullah Ocalan ev 20 sal hîn hepsê de ye. Serok Apo roya û felsefa wî ew alê te çêkirina ha. Felsefa wî ji nîvê Qendîlê ye ana ême heca min Qendîlê ye. Min we'dana Xwedê daye ez ê ême zerim Qendîlê. Ez ê herim. Ez nabê zêr wir bimînim. Ez çimim ez çimim ga ez nem com wa bimînim. Ez hem silaqê li wa bikim. Tu na na pêş. Rabim bi xwedî derkevim, şehîdê xwe derkevim bi qehreman ez ê va her dua tu zû dir tu zû dir Ewropayê. Ev se sal. Bi eqsîmû billahil kerîm ê çaxa se? 30 sal. 20 sal? 30. 30 sal her bijî ji te re. Ez ê du gotina tenê ji te re bêjim. Bêje bravo. Gi ana ga Qendîl îro îro vê sibehê saet çi saet 10:20 gi ana Qendîl çekê xwe deyne û destê xwe ji Tirkî rake û alema spî deyne bêxeyo temam ême hew. Wê li vê dekê Tirk çi bikin ji we Kurda? Xwedê jinê me ji me bistînin. Her bijî ji te re. Ne rastî bêjim. Bi şerefa min û te di salên notî de me hatin Elmanya birayê min. Bi namûsa min di salên notî de me hatin Elmanya got ne ji apoçiya bo Tirka û Erebayê jinê Kurda li Elmanya ji Kurda bistandine. Ana çavê we wilo nin. Kuro law kuro hûn dirûn ku hûn dirûn ku apocî nin, hûn dirûn ku qerîla nin, hûn dirûn ku apo nin, hûn dirûn ku kuro dinya û alem ew in. Ma ji bo çi çima ez nexistim hepsê de? Çima Mam Celal nexist hepsê de Emêka? Çima Serok Mesûd nexist hepsê? Çima Qehreman Êzîdî nexist hepsê de? Çima Abdullah Ocalan xist hepsê de? Ya û divê tenê bifikirin ev 20 salî di hepsê de yî, divê tenê bifikirin. Ji hev re gotin ku ev ebqerî ki rabe zane wê çi bikine? Welleh û billeh û tilleh wê rabe dinyayê dinyayê gişî ji me bistîne. Dinya û alem bi wî de dû vê fikra wî de ye. Fikra wî dixwînin, ev Alman jî dixwînin û Şerq el Ewsat û Xerbê û giş dixwînin hevalo. Rabin, rabin bi felsefa wî, felsefa wî çi kiriye? Kuro ev Resûlê Xwedê ye. Ji Abdullah Ocalan pê ve ji Resûlê Xwedê tune hevalo. Ma te ca qeder zor e. Xatim el Enbiya. Abdullah Ocalan. Eynî wilo ne birayê me. Siba te bi siba te gelkî xweş bi a te û mêvanê te. Navî ne Abdullah Ocalan e navî Ebdulxwedê ye. Ê. Ebdulxwedê Ocalan. Na na ez nabêj Xwedê me ser na Xwedê heye. Ê erê Ebdulxwedê Ebdulxwedê ne Abdullah. Na Ebdulxwedê bes na Xwedê heye Amidiyan bi Xwedê heye Amindiyan bi Xwedê heye Xwedakî me heye tu nizan bê çi ye ev kewn çêkiriye destê te çêkirin nigê te çêkirine çavê te çêkirinin bes bi dû Xwedê tişt tune Muhemed û betîx û metîx tune tişt tune tişt tune Quran miran tune Ji xwe Miho mala me xera kir lo. Şerefa min te got Miho nehata. Miho nehata niha me sed Kurdistanê ava bikira. Miho em de mirandin. Vece pirsa xîtamê ez ê ji te bikim birayê Qereylan. Tu bi zewicî yan tu bêkar î birakê min? Xwişka min kebaniya malê bi rojî ye ne bi rojî ya? Bi Xwedê geh rojî digir geh rojî nagir we jê dibêjim rojî negir. Ê de vê cezê çi bikim min ji wa ûn ev kurdê got tên ke zilam welatparêz û bi îtirafê bi îslamê nakin û îtirafê bi miho nakin û îtirafê bi tişkî nakin û jinê we dîndar in. Ê ka baş e çilo baweriya qehreman Êzîdî ê bo werê birayê min. Ê ji ber ku yanî ev dê xwe ya kirin, ev dê xwe ya kirin ev tişt bi in û hê ew nuqta xerab di nava malbatê we de heye birayê min. Te fêm kir. Hê jî hê jî û nehatine birayê min hê jî û nehatine şiştin ji vê ebûdetiyê. Erê. Em nehatine şûştin ma kê gotiye kanî ki tu bi heval qehreman ki em bên şûştinê şûştin wê Kurdistana me ber xwe çêbibe. Qurbana te me vekin welatê xwe em nehatine şûştin. Nehatine şûştin. Kê gotî tu hatî şûştin? Ê wilhel. Elhel divê merov giş deng bigîne hemû kesî rojî negirin. Ê baş e tu ji hemû kesî çêtir zanê bi in û derewa. Lê tu nikarê pîreka xwe xwişka me qaneh bikê birayê min ka tê çavan misilmanê di qaneh bikê. Ya hevalê qehreman vir Ewropa ye ez bê şirîq wê min gilî bike ez ma Ya ma hewce ye ne hewce ye em nikarin bê şirîq em neyê şirîq û mirîq in birayê min. Em ê roja qewamê ne go bû rastî. Em ne ew in ku em rabin li ser serê pîrekê mêraniyê bikin. Lê baş e, ji wê pîrekê re tu nikarê bidê tu nikarê bidê fêhmkirin bê baş e. Ji vê dê heta bi vê derê bi serê me de hatiye. Tu vî tiştî qebûl dikî? Ji vê derê heta bi vê derê heqê te di dînê Îslamê de heye û ji vê dê heta vê dê heqê te zêdetir tune. Belê. Ê. Baş e. Baş e ew jina ku qebûl bike hevala gû bê û hevala kerê kerê bê û hevala kûçikê reş bê. Heşe tê çi ji wê jinê re bêjî? Ê. Na bêje bê destnimêja mêrkê misilman. A bê destnimêja mêrkê misilman xera dibe ku destê Mêrgê misilman heşe bikeve nav gû, yan bigihê kûçikê reş, yan jî bigihê kerê, yan jî bigihê jinê. Mana wê jin kiriye hevala kerê û kûçikê reş û gû. Ê. Tu sawê ne ya heqîqet kil vê de ya. Xortê me bin, zilamê bin, birayê qehreman, Em Kurdistanî ne û em Rebê Kurdistanê ne û me dev ji Ehmed û Mihemed û Casim berdaye û wela pîreka me bi rojî ye. Ê paşe min çi fêde ji te kir birayê min? Ê wekî zarokê te îslamî ne û pîreka te îslamî ye û tu tê ji min re dibêjî çi fêda min ji te heye? Yan jî Yan jî hinê werin, Qehreman, em ji ereba az in û ereb dijminê me ne û heta em sax in em ji ereba az bibin û pêxemberê wan ê ereba. Ka vêje ya bo te çi wan re bêje? Ê de ka were. Ê baş e wekî tu ji ereba aciz î, pêxemberê te ereba mana wê tu ji pêxemberê xwe jî aciz î. Qur'ana te bi erebî ye mana wê tu ji Qur'ana xwe jî aciz î. Na wilo nebêje estexfirullahul-ezîm. Yanî yek nizanê carna serêkî mînê sekinî bi rastî. Rihê min çavê te maç kim ez naxwazim gelkî ser te giran bikim. Silav û rêzê Silav û rêzê min ji bona te me çi cara xwişka min. Rojî girt tu jî şewşekî wiskî Iraqê bîn malê û tu jî vexwe. Bêje bêj xwişka min carê bê ev jî kasa te. Ka bavê Hemada? Bavê Hemada kanî ka bavê Hemada navî çi ye tê de? Bavê Hemada ji min re reqema niha binivîse bavê Hemada. Çavê te maç kim. Ser serê min bira. Oxir bi ser serê min. Bavê Hemada ez hêvî kim tu tu ji min re reqema niha binivîsê birako. Celal Hewran fî kul mekan cewen û berren û behran. Dankeschön yaw nê na na ne da ne dankeschön derewa kin yaw na heşa qîma min nayê tu lo bêjê birakê Celal. Mêvanê min mêvankî muhterem bû, kurê camêra bû, ji malik mêrxas bû, ji malik şerîf bû. Taratam, taradam, dam, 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 dam. Ka bavê Hemada navê te çi ye tê de birako? Ka ji min reqema niha binivîsa. Qey bavê Hemada bi rojî ye naxwaze tevayî min bê vê sibê. Qurbana boqê simbêla ma. Li hemberî min nesakina. Û tîra navê ji dilê min a. Xwedê te bi xwe ez helandim. Nifadam nema tê darana xwelîdank hengî tije bûye. Çavê te li kuştina min a. Mirin xweşa bi rehetî bê û eşqa dila tevayî bê. Ne kuştin şîn û girî bê. Nakim ji te ti gazina. Tê ji min re bibê derman. Go bikenê ji dêl û can. Û hinek zîngê bidê xuyan. Û ev tenê dermanê min e. Belê girî bida. Ka zinarê Amûdê kanî zinarê Amûdê. Birakê Goran tu çanê rihîm. Bavê Corc. Yasî dî got bavê Corc bînim ma ji ba Xwedê ya. Ji ba Xwedê got wî însanî bînim kêfa min tê. Nizanim çima lo xwe jêkirin jem Xwedê ya. Herdem şivan tu bi xêr hatî. Got bavê Corc bînim kêfa min tê. Kêfa min tê ez mebsût bim, kenê min tê. Timsaha Xwedê timsah şandiye ser wê vê dinyayê lê di qelafetê bejera de ye. Çi heyat e bavê Corc. Got bêje qeherê xweş e. Got qeherê ya sîdî zîkerongê serê wî li bin guhê hev dikevin. Şewtin şewtin agir giriyê lo. Ha zeno tu merewî. Got qeherê filmê Xwedê ye. Çi simbê li ser in korona. Baş nîna. Cana go xebera wan dê û tişta bêjê ne go ji dilkî xerab bêje. Ji dilê safî ye hengî rast a. Vir de wir de nizanê. Gayê xebera bikê Apoçiya, gayê bikê Berzaniya, gayê bikê Kurda. Û roja dê rabê û gayê bê wele peye dê halo û nizam ene kesê halo û piştî wê bi rojkê dîsa rabê ê bê peye dê tişkî gilkî baş kiriya gayê bê wele peye dê şeş bermîlê min bistandina. Ya Sîdî Sûrî serûgonî hev dibû lo. Şerek tê de çêbû, dêl weled nemabû xwedî. Zarok, xort, keçik. Talan wêran bû. Ebû Corc piştî veqa tişta dawa çikê ebê wele şeş bermîlê minî mazotê ji min standine. Ê baş e, di babê wan û sîlahê wan û terembêlê wan mazot jê re lazim e, mazot nema. Hatin xwe avêtin bavê Corc got bavê Corc heyra mazot ji me re lazim e, ka bi me bê na ez nadim, ez ê bifiroşim. Di çilo firoşê heyra em şervan in, pere me re nina, sîlahê me li milê me ne û em hatine xwe bidin kuştin ji bona welatê xwe lo. Na wele hûn heqê min nedin min, ez nadim. Û ew mazocî ka xwedî zanê bavê Corc ji ku de anîne, ê qaçaxiyê ne lo. Bira kene cem ser çavê me. Mazota diziyê ye. Camêra mazot jê stadin heta niha li ber dilê Ebû Corc ketiye. Stefan Halo Stefan çû. Mala xelkê xerab û hatiye dawa bermîlê xwe mazotê kê. Kuroya Ebû Corc welat xerab bû, şeref çû, namûs çû, tatîl peyamê mazot na. Ez bermîlê xwe mazotê xwaz. Elmuhim bermîlê mazotê min ê ber welat jî qe. Yasîn ez ê rojkê ez ê kemyonkê bînim û şeş bermîla bikimê tiji dîzel bikim. Tiji mazot bikim û ez ê min ber devê derya Ebû Corc deynim. Ez ê biyasî dişte şeş bermîlê tey mazotê ji niha pê de bes behsa mazotê bike. Ma ev mazota te bû çi? Bo çîroka Restemê Zalê, bo çîroka çîroka Bin Helalya, bo çîroka Derwêşê Evdî. Xwedê mala te vekiro. Ma mazot xelas nabê. Ya sîdî çendkî Kobanî derketina ez qurbanê axa Kobanê me bi rastî kêfa min gelkî ji Kobanê re tê. Ya sîdî tê bê ne ji vî ne ji vî kewkebî ne, ne ji vê dinyayê ne lo. Vêca vê talê ez elimî me ser wan ez li wan nagirim jî. Ji ber ku tiştê ku bêjin ne bi îrada xwe bêjin birayê min divê ki li wan negirê. Ji ber ku ne li hişê xwe ne. Yanî însan kî ku niha rava şûşe kuskî vexwe û li ser de jî çend çixarê heşîşê li ser de vexwe û were û ji wî însanî bipirse û derzîk bencê jî lêxe were tişta jê bipirse. Sê tişt bi hev re, tiştê muxedder. Û were jê bipirse û jê re bêje bê ma ka tu çi xwazî. Ê dawa tişna bike ya sîdî go gogol yanî serê însana jê mîne sekinî. Vêca ev çend şilek wan heya yanî bi rastî jî serê yekî ji wan mîne sekinî goya ke bar eştexilê. Ne ji vî planêtî ne. Û Ebû Corc vêca yek ji wan e. Rojkê Ebû Corc û Ewse Berkel di layîfê de ne herdo ji xwe re mêvan Ewse Berkel hatiye cem Ebû Corc. Herdo jî rûniştîne yekî Kurdê Iraqê jî çav li wecê wan kir ji wî jî wera qey Êzîdî ne. Guten Morgen Avesta serçave bo. Ji wan ji wî Iraqê jî wera qey Êzîdî ne û dizanin Kurdê Iraqê çilo ne lo. Tu behsa Sedam bikê, tu behsa Siûdiyê bikê, tu behsa Erdogan bikê ji wan re tişkî edî ye lê gote behsa Êzîdatiyê kir serxweş bin dîn bin. Elmuhim em li ser vê mejarê nasekinin. Û ew ê Iraqî jî hat çima navê birakê Seîd nayê ser çavan. Hat û xeber ji Êzîdiyan re dan. Ebû Corc û Ewsa Berkel her do ji Kobanê ne lo. Ya sîdî ne deqakê û ne deh deqa û ne nîv saetê. Her do ke rê nade hev. Ya sîdî îslam pirpita min ji hev de. Kuro pirpitandin pirpitandin. Yekî rê nade yekî. Mijar mijar li min guh ket. Mijar xew. Ya Xwedê tavsî melek tu çêkê serê vê roja malûma xweş. Çi film in? Li ser sefha YouTube niha bi xatirê we çavê we maç kim û ez ê li ser sefha di bimînim.